Nûçeya me ya dawî de em ê berê xwe bidin herêma Torê. Li Nisêbîn û Midyadê nêzîkî 200 kes li ribabê dixin. Yanî ev kemençe ku em jê re dibêjin lê wê hêlê jê re tê gotin ribab. Geştyarên ku têne ava spî û zanin ku ew dever jî gelekî em bêjin nav û deng e. Bi dengê ribabê dikevin hesteka dinê, radibin ser piya, dîlanê digirin, kêf û şahiyeke mezin li dar dixin. Berê kamerayê me li vê şahiyê ye. Li navçeyên Nisêbîn û Midyadê yên Mêrdînê gelek hunermend li ribabê dixin. Niha li Torê nêzî 200 hosteyên ribabê hene. Ew li cihê geşt û gerê li ava spî ji mêvanan re ribabê lê dixin. Ne got yanî îro heye, min got niha bê nasê hezar sal heye, ji bav û kala dewam dike. Mesela bavê min ji bavê xwe elimî, ez ji bavê xwe elimî, kurê min ji min dielimê. Bû li vî rengî ev kemaçe kurtira wê dewam dikî. Hunermend li nav mêvanan digerin û li gorî daxwaza wan li ribabê dixin. Misafir ne got kêfa we tê dibakir ne mam diçin ji war lê dixin. Ji Almanya tên, ji Amerîka tên, ji Avustralya tên, yûr dişî gelek tên vê dirê yanî. Em ji wan re dibêjin gelkî kêfa wan e kê têne. Mêvan bi stran û kilaman têra dilê xwe kêf dikin. Em ji Îstanbulê hatin, me hat virê leyîst, kemençe bû, ava xweş bû, pir delal bû. Mîrhan hatine serê avê, serê avê xweş bû. Kemençe lê dixistin, me xwarina xwe xwar, me şeqî gotin û me delîlo lîst, xweş bû. Hosteyên kemençeyê li ber ava spî li bende mêvanan in. Hêvî dikim ev kevneşopiya bi salan dewam bike, dengê ribabê jî ti carî li herêmê kêm nebe. Kibar baş, emanetê Xwedê.